Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanê me yê hêja, wim xêr û selamet hatin vê bernama me. Xweda hez bike em û we di vê bernamê de qandî 50 deqekî em ê bi hev re bimînin. Îşev xwendina me ê ji peyva heştemîn be. Peyva heştemîn ji peyva biçûk Xweda hez ke em ê bixwînin, behsa tilsima kaînatê dike û em ê mana wî ji temaşevanê xwe yê hêja re îzah bikin. Îro ez û birakê Şerîf Xweda hez ke em ê bixwînin û ji hevalê xwe yê temaşevan re îzah bikin. Belê birakê Şerîf kerem ke hinekî bixwîne. İnşallah. Selamun aleyküm. Selama Xwedê ser we be. Û em ê pêvê heştemîn seydayê me re bixwînin û fikir bikin, yekî tefekkür bikin inşallah. Pêvê heştemîn Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. İnned dîne indellahil islam. Eger dixwaze fehm bike ev dinya û di hundirê wî dinyayê de ruhê însan û di însan de mahiyet û qîmeta dîn çi ye û eger dînê heq nebe dinya çawa dibe zîndan û însanê bêdîn çawa mexlûqek hêrî bextreş e ve ye Allahu ve la ilahe illallah çawa tilsima wî alemê wedikin û ruhê beşer ji zulumatan xelas dikin, eger dixwaze fehm bike li wî hîkayeya piçûk a temsîlî mêzeke goh bide. Di zemanê berê de du bira bi hev re derketin seyahetek dûmdirêj. Çûn çûn heta rilî rê li wan bû du alî. Di serê her du rêyan de rastê merivek cîddî hatin jê pirsîn ka kîjan rê baştir e. Wî jî ji wan re got, Di rêya rastê de, di rêya rastê de tabiîyet û mecbûrîyata qanûn nîzamen heye, feqet di hundirê wî kulfetê de huzûr û seadet heye. Di rêya çepê de jî serbestîyet û hurrîyet heye, feqet di wî serbestîyetê de talûq û şeqawet heye, halê hazir bijartina yekî ji wana di destê we de ye. Belê. Piştî wî ya guhdarî kirin, berayê exlaqxweş kete milê rastê û got, Tewekkeltu alallah, tabiîyeta nîzam û întizamê qebûl kir. Hema ew birayê din, ew ê bêexlaq û serserî, ew ê bêexlaq û serserî sirf ji bo serbestîkî rêya çepê tercîh kir. Em ev merivê zahiren barasan lê manen bargiran xiyalen teqîb dikin. Nexwe belê ev meriv piştî newal û kendal û mêsilan derbas kir, çû û çû heta rastê çolek xalî hat. Nişkav dengekî bi xof hate goyê wî mêze kir ku şêrek ecaîb ji nav daristanek derket êrişî wî kir. Ew jî reviya, çû heta rastê bîrekî ziwa hat. Bîrekî ziwa hat yanî bîrekî bêav, ziha ye. 60 gaz yanî 60 mil kûritiya wî ye. Ji tirsa xwe avit nava wî. Ji tirsa xwe avit nava wî. Heta nîvê wî çû. Destê wî rastê darek hat. Darê zeft kir, di diwarê birê de du heb kokê darê şîn bûbûn. Du heb mişk, du heb mişk, yekê spî û yekê reş misalletê ser her du kokan bûne jê dikin. Dixwaziya min kî îzah bikim bira pir dirêj nebe. Belê. Heqeten jî dersekî gelek xweş e. Evê dersê van zatê mezin dibêjin ku di suhufê enbiyayê berê de jî derbas bûye. Suhufê Hezretî Îbrahîm de. Hezretî Îbrahîm de meriv çawa dikeve hundirê bîrê, di hundirê bîrê de çi hene, vê behsa bîrê di suhufê enbiyayê berê de derbas bûne. Min bi xwe jî gava ku ez feqî bûm di feqîtiya xwe de kîtabekî heye hîkaye ne Elf û Leyla jê re dibêjin. Min vê behsê di Elf û Leyla de jî dî. Tê fehmkirinê di Rîsale-î Nûr de bi tenê nineviya, di zemanê Enbiyayê berê de jî vê behsê ji wan qewma re jî hatiye gotin, gerekî behsekî şêrîn e. Di vir de dibê eger tu dixwazî fehm bikî ku ev dinya û di hundirê vê dinyayê de ruhê însan û di însan de mahiyet û qîmeta dîn çi ye? Eger viya tu dixwazî xweşik fehm bikî û dînê heq nebe çawa dinya dibe zindan û însanê bêdîn çawa mexlûqek rebenê bextreş e, eger dilê te hebe tu vana fehm bikî û tu fehm bikî ku ya Allah, la îlahe îllallah çawa tilsimek e, çawa kilîtek e vê alema dinyayê vedike û ruhê beşer ji zulûmatan xelas dikin. Eger dixwazî fehm bikî li vê hîkaya biçûka temsîlî mêzeke guh bidê. Tê fehmkirinê evê dersa em dixwînin dersekî gelek bi qîmet û bi rûmet e. Çimkî mahiyeta dinyayê bi xêra vê dersê tê fehmkirinê. Ka vê dinyayê weka defînekî girtiye, ga gelo kîja kilît vê kaînatê vedike? Gelo însan bi xêra vê dînê mexlûqek çiqas bextiyar e? Eger gava dîn ji qelbê vî însanê derê, çawa dibe mexlûqekî bextreş? Tamamê van heqîqeta ê vê dersa ku em dixwînin ê ji me re îzah bikin. Di zemanê berê de du bira bi hev re derketin seyahetek dûmdirêj. Di zemanê berê de ev ya mîsalekî ye. Em tev guhê xwe bidinê ka gelo vê mîsalê dibêje çi. Di zemanê berê de du bira bi hev re derketin seyahetek dûmdirêj, çûn çûn heta rê li wan bû du alî. Di serê her du rêyan de rastê merivek cidî hatin. Merivek cidî yanî merivekî rastgo, merivekî sadiq, merivekî mesdûq, merivekî ku vir û derew ji devî wî dernakevin. Li serê wan her du rêya rûştandiye. Jê pirs kirin ka kîjan rê baştir e. Wî jî ji wan re got, Di rêya rastê de tabiîyet û mecbûriyeta qanûn û nîzaman heye. Du rê hene, yek li rastê dere, yek li çepê dere. Di rêya rastê de ê ku têkeve rêya rastê here, gere tabi'ê hinkî qanûn û nîzaman bibe. Yanî rêkî serberedayî nine. Li wê rê nîzama wî heye, întîzama wî heye ku bi zimanê tirkî dibên dîsîplîna wî heye. Yanî hinekî tişt gere meriv wê derê bike. Feqet di hundirê wê kulfetê de huzûr û seadet heye. Bi xêra wê dîsîplînê meriv serfîraz dibe, meriv ji şerê dijminan xilas dibe. Di rêya çepê de di rêya çepê di rêya çepê de jî serbestiyet û huriyet heye. Feqet di wê serbestiyetê de tehlûke û şeqawet heye. Halê hazir bijartina yekê ji vanan di destê we de ye. Ew merivekî li serê rê yanî pêxember in yaxud jî mucedidê her esrekî ne û însanê ku dere dikeve hundirê wê rê jî însanê dinyayê ye ya mêrkê mumin, mêrkê kafir gava tênê dinyayê mêze dikin di rêya wan hene. Yek rêya rastê ye, yek rêya çepê ye. Ya ê bidin ser rêya rastê ya ê bidin ser rêya çepê. Merivê ku li wê seknandiye jî ya pêxember in, ya mucedid in, ya mujtehidê esrê ne, li wê derê rûştandî ne, meriv ji wan dipirse, Rê bi rayê meriv didin wan. Piştê wî ya godarî kirin, birayê exlaqxweş kete milê rastê û got tewekkeltu elallah. Tabiîyeta nîzam û întîzamê qebûl kir. Yanî got bawer kî bira barê min hebe, bira ez tabiî nîzam û întîzama bim lê bira qelbê min rehet be. Ez ji şerê dijminan xelas bibim. Mêrik dibe û dikeve milê rastê. Seyda di binê vê nîzama hanê de, di binê qanûnê de çawa rehetî dibe yanî oxa ew îstîlaha taşimiş bike, tabî dusûra bibe, gerengê tişta bizanibe, gerek kulfet tê de heye. Feqet Ustad Bediüzzaman dibêje ki di binê vê kulfeta hanê de rehetîkî qelbî heye. Çawa dibe yanî ava çi xetekî yanî? Yanî însanekî, însan gelek aciz e, gelek feqîr e, gelek belengaz e. Yanî quwet û hunerekî di însan de tune. Însan gava bi Xwedakî bawer be û gava ku li gora bernameyê Quranê û li gora nîzama Quranê û li gora nîzama hedîsê Pêxember eleyhîsselatu weselam hereket bike, weka ku meriv dikeve gemîkî pisûle di hundirê wî de heye. Yanî çawa ku xwediyê gemiyê li pisûlê mêze dike, Derdikeve dere digihîje ciyê xwe. Aynen qanûnê Quranê, qanûnê şerîeta Pêxember eleyhîsselatu wesselam weka pisûla hundirê gemiyê ye. Meriv gava dikeve wan nîzam û întîzama, meriv gava wiya qebûl dike, meriv serfîraz dibe, ji wan felaket û helaketa meriv xelas dibe, meriv ji ciyê tofanê xelas dibe, meriv wê çaxê quwet û hunerekî mezin jî ji Xwedayê xwe digire û meriv Bi wê huner û quwetê meriv dere digihîje ciyê xwe. Lê belê merivekî tabi'ê nefsa xwe bibe, xaliqê vê kaînatê nas neke, tabi'ê nîzam û întîzamê Xweda nebe, bêje ez ê bi serê xwe di vê rêya çepê de herim, Wê çaxê ew meriv dinya jê re ecnebî ye, afatê dinyayê jê re ecnebî ne, Xweda jî ê quweta xwe jê bikişîne, ê felaket û helaketê mezin bêne serî wî. Erê barê wî ê sivik bibe li gora zahirê hal nîzam û întîzam tine, lê belê ew ê rezîl û riswa bibe. Hema ev ê dinê ew ê gelekî tiştê qenc bi destê xwe xîne. Heqata ji seyda di tarîxê dinyê de rêya rastê, rêya pêxember a bîye tecrûbekirin yanî. Heqat nîzam tê de heye, destûr jî tê de heye, qanûn jî tê de heye ama Belê. Yani tecrûbe bîye yanî. Bi 124 hezar pêxember a tecrûbe kiriye, sona vê rêya rastê de cennet heye û di cehennemê xilaskirin heye. Belê. Û di rêya çepê de jî yanî tecrûbe heye feqet farklı farklı yanî çeşît çeşît tecrûbe tê de heye yanî. Em ê fîlozof hatine, rêya çepê de fîlozof hatine, gelek ecnebî tê de hatine. Feqet dilê wan hevdu nagirin mesela. Deha fîlozof yek xocetî jêr dike ew telebe mezin dibe fikirê wî ji xocê were ters dikeve yanî. Tu tecrübeyek wan hevdu nagire yanî. Demek heqetek mezinek ustad dibêje kî vê rê hanê ceribandine 124,000 pêxember tecrübe kirine û rast e van nîzama ji me re giran nine ji nefsa me re ji eqlê me re rehet e yanî demek kî tecrübe kirine yanî. Ji xwe ev ê xirab, ev ê ku rêya xirabiyê dajon, ev ê ku didin ser milê çepê, tu ji wan bipirsî, tu bêjî rêya wan çawa ye, ew bi xwe jî nabên rêya me xweş e. Mêrkê xirab ji xirabiya xwe ne memnûn e. Yanî ketiye hundirê wî, nikare jê derê. Lê her mêrkê xirab dibêje wele xêra xwe ji ma dua bikin, ez jî merivkî bibim merivkî baş. Tê fehmkirinê rêya xirabiyê rêyekî Menfîeta wî tune û zirara wî pir mezin e. Û te jî te dibêje tu fasiq û gunehkarekî tune yî kî bixwaze belkî bibe salih. Yanî Dixwaze feqet demek tê de bataxliqê de batmiş bûye, di nav çamûrê de ye, nikare jê xilas bibe ew jî û divê hinkî wî bataxliqê misk û ember zan dikin, li çav û rûyê xwe didin, tê de batmiş bûne yanî. Yoxsa ew jî dilê xwe bi qelbê xwe Dizanin kî rêya rastê, rêya başî ye, rêya rehetî ye. Feqet demek di wî gunê de, di wan batarxê de batmiş bûye û belkî hinkî jî li benda destê qewetlî ne. Diqayilin kî yek wan îrşad bikin, wan cû derê xilas bikin û xwe tira înşallah nesîbê wan bi hebe jî û hinkî însanê baş rastê wan tê wan cûr xilas dikin yanî. Belê. Yanî em van her du meriva teqîb bikin, hela ka mêzekin yekê daye milê rastê, Yekê jî dide milê çepê. Ka evê milê rastê em ê wî teqîb bikin ku da dere, evê milê çepê ku da dere, aqûbeta wan paşiya wan çi be, em ê Xweda hez ke bi çavê xwe bidînin. Piştê wî ya godarî kirin birayê exlaqxweş kete milê rastê û got tewekeltu elallah, tabiiyeta nîzam û întîzamê qebûl kir. Hema ewê bêexlaq û serserî sirf ji bo serbestîkî zahirî rêya çepê tercîh kir. Ev merivê zahiren barasan lê manen bargiran. Ev merivê zahiren barasan yanî za li gora zahirê hal barê wî rehet e, asan. Lê manen bargiran. Li barê wî nêrin sivik e sanki were rehetîna xweşî de ama di henderê wî de firtine qopmiş dibe. Belê halbikî manen bargiran e. Em xiyalen teqîb dikin. Nexwe ev meriv piştê newal û kendal û mesîlan derbas kir, çû çû heta rastê çolekî xalî hat. Nişka va Dengekî bi xof hate guhê wî, mêze kir ku şêrek ecaîb ji nav daristanek derket êrêjî wî kir. Ew jî reviya. Daristan yanî ku bi zimanê tirkî dibên ormanlix. Ku dibên ormanlix. Ciyê bexçe. Nav mezre de. Yanî ji nav daristanek derket êrêjî wî kir. Ew jî reviya. Çû çû heta rastê bîrekî ziwa hat. 60 gaz Kûrîtiya wî ye. 60 gaz yanî 60 mil. 60 mil yanî her milekî nîv metre. Xwenderê 30 metre. Tê fehmkirinê 30 metre ye. Rast. Tê fehmkirinê 30 metre. Lê berê 60 gaz dibê zemanê berê metre tine bûn. Rast. Xelqê bi mila tişta dipîva digot 60 gaz yanî 60 mil yanî. Bîr em Tirkî divên quyu yanî ne wisa ye? Belê belê bîr ciyê ku av tê de be lê belê ev ya bîra ziwa ye yanî quyu ku dibên bi zimanê Tirkî. Belê bîr meşhûr e. Bîrekî bê av e yanî. Belê bîrekî bê av yanî. Ziha ye. Bîrekî ziwa hat. 60 gaz kûrîtiya wî ye. Ji tirsa xwe avête nava wî heta nîvî wî çû. Destê wî rastê darek hat. Darê zeft kir. Rastê darek hat û darê zeft kir. Yanî em heta vê dere hatin, ji vir pê de tu dikarî dîsa dewam kî. Hela em vî merivê teqîb bikin, darê zeft kir, ji vir pê de çi tê serî wî bixwîne. Ev heqete gerek em heqete rind fehm bikin, evî bîra hanê çi ye, meriva çi ye. Ava 60 gaz çi ye? Eba vana Van dara çi ye? Darê digire zaf digire çi ye? Vana meriv rast fam bike kî heqata wî meriv fam bike yanî. Heqata wî çi ye? Rêya rast û çep bikere meriv fam bike. Belê, belê. Lê berê darê zeft kir di diwarê bîrê de du heb kokê darê şîn bûbûn. Du heb mişk yekê spî û yekê reş misaletê ser her du kokan bûne jê dikin. Li jorê nihêrt dî ku şêrek tu dibê nobetdar e li ser dewê bîrê li bendê sekinandiye. Li jêrê mêze kir dî ku ejdiyakî ecaîb di hundurê wî de ye, serê xwe rakiriye, hindik maye bigihije nigê wî, nigê wî yê 30 gaz li jorê ye. Dewê wî qandê dewê bîrê ye. Li diwarê wî mêze kir, dî ku heşeratê mîzûrên gezok dora wî girtine. Li ser darê nihêrt, dî ku dara hêjîrê ye. Lê belê xarîqe warî fêkiyê gelek darên muxtelîf ji gûzê heta hinarê fêkî li jora wî xuya dibin. Yanî belê tê fehmkirinê darê zeft kir, di dîwarê bîrê de du heb kokê darê şîn bûbûn. Du heb kokê darê şîn bûbûn. Dar, darek heye, du heb kokî wî heye. Du heb kokî wî hene. Yek ketiye viyalî dîwar, kokekî ketiye wiyalî dîwar, şîn bûne. Du heb mişk, yekê spî û yekê reş miseletê ser her du kokan bûne, jê dikin. Jê dikin. Yanî eger ku van mişka wê darê wê Koka darê jêkin ê here xwarê. Ew here xwarê. Ew ê here xwarê. Zevqa û mêrvê jî qe namîne çunkî. Li jorê li jorê nihêrt dî ku şêrek tu dibê nobedar e. Tu dibê nobetçî ye. Ku dibê nobetçî nobedar e. Weka nobedar e li ser devê bîrê li bendê seknandiye. Li jêrê mêze kir dî ku ejdiyakî ecaîb di hundirê wî de ye. Serê xwe rakiriye, hindik maye bigihîje nigê wî yê 30 gaz li jorê ye. Yanî şêrekî li jorê ye berra wî daye, li ser bîrê sekinandiye û şêrekî jî di hundirê wî de ye devê xwe vekiriye. Di hundira şêr ne, di hundir de jî ejderha heye. Ejderhakî heye. Eger ku ew mişkê spî û mişkê reş koka darê bere bere jê dikin. Koka darê biqedînin, ew ê mêrik bije gurr, têkeve devê wî ejderhayê ecaîb. Halê wî ewa ye. Devê wî qasê devê bîrê ye. Li dîwarê wî mêze kir, dî ku heşeratê mizirê gezok dora wî girtine. Heşeratê mizirê gezok dora wî girtine. Li ser darê nihêr dî ku dara hijîrê ye. Lê belê xarîqewarî fîkiyên darên muxtelif ji gûzê heta hinarê li jora wî xuya dibin. Ev meriv em ê halê wî tehqîq bikin ka gelo heta ku da dere, birakê Şerîf kerem ke ev ê dinê nexwe ev meriv bixwîne dewam ke. Ji halê xwe çi fehm dike eceba? Ka ji viya ku da dere em ê viya tehqîq bikin ka viya kî ye, ev viya çi dike. Belê. Nexwe belê ev meriv ji fehma xwe ya pîs û ji nezaniya xwe ya xebîs fehm nekir ku ev yek karek adî nine û van kar û şolan tesadûf ninin û di nav van karên ecêb de esrarê xerîb hene. Belê. Viya fehm nake yanî. Îş hanê xerîb e, îşek xerîb e, darekî û bi hezaran fêkî û muxtelîf li ser û darê heye. Dersekî jê nagire yanî. Dinyayê de tişk ha tune ye. Belê. Eger merivek aqilî be ew jî fehm bikire yanî ava tişek ecîb e. Belê. Û nagihêje fikrî fikra ku karek mezin heye vana sevq îdare dike. Belê. Fehm nake kî zatek heye vê sevq dike îdare dike. Vê gav ev meriv qelbê wî, ruhê wî, eqlê wî ji wî halê elim digel feryad û fîxan dike, lê nefsa wî ya emare weka ku tiştekî tune be xwe li nezaniyê datîne. Guhê xwe ji girina qelb û ruhê xwe dixetimîn û xwe dixapîne. Weka di baxçekî de be dest bi xwarina fêkiyên wî darê dike. Halbikî wan fêkiyan qismek jî bi jehrên zirar didin. Di hadîsek qudsî de heye ku Ena înde zenne ebdî bî yanî ebdê min min çawa nas bike Xwedayê Teala dibêje ebdê min min çawa nas bike ez wîsa pê re muamele dikim. Seyda eva çi heqet e eva çi hedîs e yanî. Ya hedîsa qudsî ye yanî Ene înde zennî ebdî bî. Ebdê min çi zen bi min bi min re çi zen ji min bike ez ê li wê gorê pê re muamele bikim. Yanî welhasil îtîqada însan, qenaeta însan çi be Xweda ê li gora qenaeta însan ê bi însan re muamele bike. Însanekî ku Xweda Rehman û Rehîm zanibe, Kerîm zanibe, xwe bavê dergahê wî Xweda ê bi rehmet û kerema xwe pê re muamele bike. Eger merivekî munkirê Xweda be, înkara Xweda bike û îmana wî bi axretekî tune be, bi nî'meta tune be, Xweda wan nî'meta nadê kê, helbet ê di ezabek elîm de bimîne li gora îtîqada wî. Rast. Li devê hedisek jî heye me carek xwendibû. Pêxemberê me divê li axirê de divê dehev însan divê di nava cehennemê de divê were fîgar û fîgan dikin qêrîne û qêrîna wan e nav cehennemê de û gazî dikin kes îmdad li wan nake. Dûra xwe te re divê ji melekhe re divê ji cewî derxin bînin divê wan her du însanan derxin bînin. Xwe te re ji wan re divê hûn çi dixwazin divê. Divê wan em umîd dikin kî tu me af bike. Ê xwe te re divê ez ji we re rekî bêjim. Divê her xwe divê ji wir de bavêjin nav agir divê. Vana yek ber emra Xwedê reve reve terre xwe ji cor de davêje. Xwedê Teala bû muamele dikir kî viya min dilnemîş kir, emrê min 20 qebûl kir, divê min dexilas kir. Ew dina jî hêdî hêdî terre feqet xwe navêje yanî ditirse xwe bavêje. Jê dipirse Xwedê Teala divê te ji min xwe navit? Divê ya Rebî divê min zen kir kî divê min ji te ji rehma te min benda rehma te bû kî tu min ef dike. Ji bo ji bo min xwe neavit yanî. Divê min yanî min umîd dikir kî te min ef bikira. Xwedê Teala divê min te jî ef kir divê. Yani demek ki însan çawa bizan bi Xwedê Teala, Xwedê Teala pê re wir muamele dike yanî. Pê re muamele dike belê. Belê. Tê fehmkirinê ku yanî belê nexwe ev meriv ji fehma xwe ya pîs û ji nezaniya xwe ya xebîs fehm nekir ku ev ya karek adî nîne û van kar û şolan tesaduf nînin û di nav wan karê ecêb de esrarê xerîb hene û nagihîje fikra ku karek mezin heye vanan sewq û îdare dike. Vê gav ev merivê qelbî wî, ruhî wî, eqlî wî ji vê halê elîm digel feryad û fîxan dike, nefsa wî ya emare weka ku tiştek tune be xwe li nezaniyê datîne, guhê xwe ji girîna qelb û ruhê xwe dixitimîne û xwe dixapîne, weka di bexçekî de be dest bi xwarina fîkiyê wê darê dike, halbikî wan fîkiyan qismek jê bi jehr in, zirar didin. Di hedîsek qudsî de heye ku, Ene înde zenî ebdî bî, yanî ebdê min ji min çawa nas bike ez ê wisa ez wisa pê re muamele dikim. Ev meriv demek ti îbretekî nexwe ti îbretekî ji wî halê negirt û li wê gorê di vî halê xwe de wiha dewam dike. Hela kerem ke bixwîne em hinkî jî herin halê vî merivê çawa ye. Nexwe ew merivê bextreş bi zenna xwe ya pîs, bi eqlê xwe yê nîvco, dîtina xwe ya adî eynê heqîqetê hesiband û wisa muamele dî dibîne û ew ê bibîne. Ne dimire ku xelas bibe û ne jî dijî wiha ezab dikişîne. Em jî vî bêyomê di wê ezabê de bihêlin, wegerin ser wî birayê wî yê dinê heta halê wî fehm bikin. Belkî. Yanî ev meriv me got nexwe ev merivê bextreş bi zena xwe ya pîsa nexweş, bi eqlê xwe yê nîvco, dîtinê xwe yê adiyê lîşo, eynî heqîqetê hesiband û wisa muamele dî dê bibîne û ê bibîne ne dimire ku xelas bibe û ne jî dijî wiha ezab dikişîne. Em jî vê bêyomê di vê ezabê de bêlin, vegerin ser wî birayê dinê heta falê wî fehm bikin. Hela ka birayê dinê evê bextiyarê delal, hela ka ew ku de diçe, ew çawa dibe, em wî jî bixwînin û em ê vana. Heqeta vana bêjin. Heqeta vana bibêjin. Aha ev zatê aqilmendê mubarek. Belê. Aha ew zatê aqilmendê mubarekê zana diçe. Lê belê mîna birayê xwe tengasî nakişîne. Lewra ji ber exlaq xweş e, difikire, xiyalên xweş tîne bîra xwe. Hêwa xwe bi xwe tîne. Hem mîna biraderê xwe zehmet û meşeqatê nakişîne. Çimkî nizamê zane tabi dibe. Rehetiyê dibîne, bi hizûr û berkemal serbest dimeşe. Aha ew jî rastê bexçekî tê. Yani hemen hemen heqeta biray wî Bextiyar û ê wê din a, hemen hemen mîsala wan eyn e yanî. Mîna hev in. Êkî ferq di ara wan de heye. Belê. Aha ev jî rastê bexçekî tê. Di nav wî de hem çîçek, hem fêkî, hem. ji ber xweditî lê nehatiye kirin tiştê tel jî tê de peyda dibin. Tiştê tel jî tê de peyda dibin baxçê de. Birayê din jî ketibû cihekî wiha. Birayê wî din jî ketibû baxçekî wiha. Belê. Lê belê bala xwe dabû tiştê tal pê meşxûl bû. Feqet birayê wî yê din a bala xwe dabû tiştê tal û tiştê pîs şer kiribû xwe pê meşxûl bûbû. Madê xwe xera kiribû. Qet bîna xwe nedabû derketibû çûbû. Birayê wî din aha bû bîna xwe nedabû tiştê pîs meşxûl bûbû derketibû çûbû. Hema ev zat vê zatê baxtiyar evê rastê qaîdeyekî wî ya xweş hebû. Qaîdeyekî wî ya xweş hebû. Heqeten vî qaîde hene meriv ji xwe re tek dustûr heta me re pir xweş berdewam dike yanî. Ava qaîde çi ye? Qaîde ji her tiştê qencê wî bibîne. Yani di her tiştê de mutlaqa ekseriyet de tiştê xweşî heye, tiştê pişî tê de heye. Merivê bextiyar û aqilî ew e kî di wî tiştê de tiştê qencî, tiştê xweşî, tiştê başî bibîne. Bibîne. Xirabiya wî, tiştê pîsî te nebîne yanî. Belê. Û vî zatê aqilmend jî çer dike bi vî qayde hanê pê emel kir. Lê tiştê tal mêze nekir. Ji tiştê baş îstîfade kir. Xweş bîna xwe da, xweş bîna xwe da, derket çû. Çû çû ew jî mîna birayê xwe yê ewil kete çolek mezin. Bi carekî dengê şêrekî ku êrîşî wî dikir hate guhê wî. Tirsiya, ew jî fana birayê xwe tirsiya. Lê ne qendê biraderê xwe tirsiya feqet qenderê biraderê xwe netirsiya. Lewra bi zanna xwe ya xweş û bi fikra xwe ya xweşik fikr û tesellî dît û got, Îhtimal heye pêş fikir dike, îhtimal heye wî şêrê hicûm wî dike feqet ve jî fikir dike. Divê çi? Îhtimal heye hekîmek vê sehre hekîmek vê sehreyê hebe û ev şêr di bin emrê wî hekîmê de xizmetkarek be. Feqet dîsa reviya. Viya fikir dike. Divê îhtimalekî vê şêrê hanê belkî dostê min be jî belkî xwedê vî sehra hanê jî hebe ew feqet dîsa cê reviya yanî. Dîsa reviya. Feqet dîsa reviya rastî bîrek bê av hat. Viya jî eynî fena birê xwe rastî bîrek hat. Bîrek bê av hat. 60 erşin kûriya wî heye. Xwe avit hundirê wî, di navê de weke biraderê wî destê wî gihîştê darekî. Di hewa de muelleq ma. Di hewa de ma, destê xwe avit darê pê girt û di hewa de muelleq ma. Mêze kir du heywan. Her du kokê wî darê dibirin. Li jorê mêze kir şêr e. Li jêrê nihêrt ejdiha ye. Eynî weka birê xwe waziyetek ecêb dî. Ev jî xof kir, ew jî tirsiya. Lê belê ji xofa birayê xwe hezar cara zêdetir sivik dî. Biya jî tirsiya, xof kir feqet ji birayê xwe hezar car daha siviktir rehet kir yanî. Çimkî exlaqê wî yê xweş, exlaqê wî xweş e. Fikrê xweş dayê ku exlaqê wî yê xweş, fikrê xweş dayê ku Fikra xweş her tiştê xweş şanê wî dide. Fikra xweş her tiştê xweş şanê wî dide. Lewma wiha fikrê ku wan şoxlên ecêb yek pê ve yek pê ve eleqedar e. Yek bi yekê ve eleqedar e. Van van îşê hanê van îşê ecêb mutleqa zatek hêkî pê li eleqedar e. Tiştê xwesa ecêb aha mesref dike ji wir dive vira ji vira dive wira Di vaziyeta hanê de yanî gerê meriv fehm bike kî waziyetek ecîb e yek mere sek dike. Û vê zat eqilmend jî fehm dike yanî kî zatek mezin heye. Hem wisan xuya dibe ku bi emrê yekî tev digerin. Van tiştê hanê bi emrê yekî digerin. Nexwe di van şuxla de tilsimek heye. Vana bi emrê hekimek weşarî derin tênê. Nexwe ez tenê ninim. Fehm dike kî vî ew kehanê de zatek mezin heye ez tenê ninim. Yek min sext dike. Ev hekimê weşarî li min dinêre û min diceribîne, min tecrübe dike. Ji bo mexsedekî min sevqî cikî dike û min dawet dike. Ji vî tirsa şêrîn û ji vî fikra zêrîn Meraqek çêbû ku Meraqekî çêbû ku Meraqek çêbû ku gelo ka kî ye vî zatê min xwasa sext dike evê min diceribîne ava kî ye? Ev zatê min diceribîne û dixwaze xwe bi min bide naskirin û bi vê riya ecêb min sevqê mexsedekî dike. Vî zatê hanê kî ye ew jî meraq dike û halê wî dewam dike. Piştî wî ji wî meraqa naskirinê hezkirina Xwedayê tilsimê peyda bû. Û jî û ji wî hezkirinê erzûya vekirinê vekirina tilsimê peyda bû. Û ji wî erzûyê xwest têkeve weziyetê ku xwediyê tilsimê razî bibe. û bi halê wî kêfxweş bibe. Dixwazî em hinekî viya îja bibêjin. Em bêjin Evana kî. çi bûn belê. Birakê Şerîf ev ya mîsalekî pir xweş e. Em ê ji temaşevanê xwe yê hêja re pişkî îzah bikin ji bo xatirê ku meseleyê fehm bikin ku gelo çi ye. Esas ev bîr heyata însan e. Rast. Her însanekî ku tê dinyayê 60 sal umrî wî heye. Li gora umrê xalib 60 sal e. Ew bîra ku meriv dere dikevê kê Jêna wî ye, heyata wî ye. 60 gaz kûriya wî ye, heyata meriva dinyayê ye. Yanî umrê însan, heyata însan 60 gaz e, 60 yanî 60 mil e. Mil e. Wê çaxê ew dara ku di hundirê wî de ye jî dara hijîrê, ew ya jî umrê însan e, umrê însan e. Kokekî wî di wî dîwarê de ye, kokekî di wê derê de ye. Mişkê reş û spî yek jê şev e, mişkê reş şev e, mişkê spî roj e. Di koka wê darê de ne, rojê ji umrê meriv hinekî dibirin. Heta ku 60 salê meriv biqede û merivê bikeve xwarê. Di hundirê xwarê de jî qebristan e, ejderhakî ecaîb devê wî vekiriye, devê qebrê ye. Mirin jî li ser bîrê ye, ew jî ecel e, ew jî ecel e. Tê fehmkirinê însanê kafir dibe, însanê mumin dibe. Ê ku tenê vê dinyayê 60 sal umrê wan heye, weka bîrekî ziwa ye, bêav e, her însanekî dikeve hundirê wî 60 sal umrê xwe. Darekî di destê wî de heye umrî wî. Fîkî mîkiyê wê dara wî hene, lê belê du kokî wî hene. Yek jê di alîkî bîrê de ye, yekê din jî di alîkî bîrê de ye. Mişkê reş û mişkê spî yanî şev û roj ji umrê însan dixwin. Eger însan li jora xwe mêze dike, ecelê însan însan li benda însan e. Li jêrê mêze dike gava ku mişk û reş û spî darê bixwin biqedînin ê têkeve devê ejderha. Îja ev meriv Ev meriv hinkiyê mu'min, evê ku mu'min be, ehlê îmanê be, dikeve wî halê, li wê weziyetê mêze dike, dibê Subhanallah ev ya dara hijîrê ye. Yek darekî aqwa fîkiyê muxtelif girtibin, avana tilsimek di vir de heye. Ev ya îş û karekî di vê dere de heye. Xwedîkî vî sehrayê heye. Ez çawa bikim gelo? Evan tişta tesaduf nînin, evana bêxwedî nînin, mutleqa xwedîkî wî, xwedanekî wî heye. Îja ji wê derê dersekî xweşik digire, Xweda vê dergahê Xweda, dibê ey xwedanê vê dunyayê, ey xwedanê vê sehrayê, ez bextê te da me, ez evdê te me, Xweda vê dergahê wî. Wê çaxê ew meriv derîkî xweşik jê re vedibe, ew ew şêr jê re dibe hespekî musexer, Û ew devê ecaîbê ejdîha jî jê re dibe malekî xweşik, di hundirê wê bîrê de derîkî wisa jê re xweşik xuya dibe û Xweda welhasil wî hespê jî jê re musexer dike û wî ejderhayê jî jê re musexer dike û tebdîl dibe, dibe weka cîkî ku têkeve qesrekî bilindê xweş tev gul û bexçe bin, welhasil li wê derê halekî xweş Sef dike. Lakîn mêrkê kafir, mêrkê fasiq, evê ku dersa îbretê nagre, ji xwe mişkê reş û spî wî dixwin û ji xwe tim û daîm tişkî di destê wî de naylin, çiqas se ji umrî wî derin heta dikeve devê ejderha û felaket û helaketekî mezin tê serî wî. Lê belê mêrkê kafir dersa îbretê nagre, li dara hijîrê mêze dike, dibê qey ev ya ciyê kêf û lezetê ye. Û bi da bi fîkiyê hêjîrê meşgûl dibe, bi darê bi fîkiyê darê meşgûl dibe. Haya wî ji wî şêrê ser devê bîrê namîne, haya wî ji wî ejderhayê ecaîb namîne û dest bi kêf û şahiya xwe dike û dikeve xefletê. Welhasil di wî halê xwe de bi wî hawayê umrê xwe derbas dike. Yanî mêrkê xirab dersekî îbretê nagre, di wî halê xwe yê xirab de dimîne, lê belê ji bo xatirê ku ji wê eziyet û cefayê xilas bibe, dest bi xwarina wan fîkiya dike û xwe menen serxweş dike, haya wî ji van derd û kula miweqet namîne. Aqlê wî digire, qelbê wî digire, rihê wî digire feqet ew jî feneqa tiştekî tune bi di nav baxçekî de bi wan fîkiya dixwe pê re meşgûl dibe. Yanî tê fehmkirinê ev ya mîsala dinyayê ye. Dixwazî bixwîne, way me hinkî got, bila temaşevanê hêja fehm bikin ka gelo viya çi ye. Jê ev paş, li ser darê mêze kir vê zatê rastê, zatê bextiyar. Belê. Li ser darê mêze kir, dî ku dara hêjîrê, eynî fana heqeta û mîsala birayê xwe yê şepê. Belê. Dî ku dara hêjirê ye. Feqet li jora wî hezarê bi hezaran fêkiyê dara heye. Belê. Wî demê 20 putin tirsa wî qediya. Wî dêkî di serê yek darek de bi hezaran çeşît çeşît fêkî heye. Wî çaxê wî demê 20 putin tirsa wî qediya. Tirsa wî nema. Çima? Çimkî qet'î fehm kir ku ev dara hêjirê lîstekî ye, fêhristekî ye. Temeşexanekî ye û hebe tune be vê dara wiha xemilandî ye ji bo pê yek bi yek îşaret bike bi aliyê wan xwarinên amade kiriye ji bo misafirên Xwedê. Ji misafirê xwe re di alemek dinê de. Di alemek dinê de. Belê. Eger na wisa nebe, eger na wisa nebe, yek darekî bi hezaran fêkiyê daran nikarin bigirin. Belê. Eger wisa nebe, eger viya Vî dara hanê dara zatekî nebe, çawa dibe? Yek darekî bi hezaran fêkiyê dara nikarin bigirin. Belê. Di pê rest di pê rê dest bi lavaya kir. Lavaya kir. Heta kilîda tilsimên jê re îlham bû. Lava kir hetanî kilîda tilsimên jê re îlham bû û qêrin kir ku. Ey hakimê van çiyayan! Vê zat hanê fehm kir ki zatek heye û ew jî qêriya. Hat û fîgir fîzanê û qêriya. Got ki ey hakimê van çiyayan! Ez ketime bextê te. Min dexaletê te kir û ez xizmetkarê te me û ez riza te dixwazim û ez li te digerim. Piştî wî duayê bi çarekî diwarê Bi carekî bi carekî diwarê birê bû du şeq. Bû du şeq. Belê. Derê baxçekî xweşikî delalî şahane jê re vebû. Belê. Belkî devê ejdiya qelibê ew derê û ev şêr û ev ejdiya ketin sûret du heb xizmetkarên wê dawetê hundir kirin. Heta ew şêr. Xwazî ez vî ankî bixwînim mane bikin. Belkî devê ejdiya qelibê ew derî. Ew ejdiya qelibî ew derî û ew şêr û ew ejdiya ketin sûretê deheb xizmetkaran wî dawetê hindir kirin. Heta ew şêr kete şiklê hespek misexer û amoş bûye Heta ew şêr kete şiklê hespek misexer û amoş bûye. Nexwe ey nefsa min a tembel û ey hevalê min ê xiyalî, werin em halê wan herdu hevalan muwazene bikin, heta em bibînin û em fehm bikin ku qencî çawa qenciyê tîne, xerabî çawa xerabiyê tîne. Mêzekin rûyê bextreşê milê çepê her dem li benda ketina devê ejdiya ye û diricife. Ev bextî ev bextiyar jî dawetvanê bexçekî meywedarê rewneqdar e. Tê fehmkirinê yanî mêrkê kafir tim û daîm xwe di hundirê wê bîrê de dibîne, li benda ku mişkê reş û mişkê spî gava wezîfa xwe biqedînin ê têkevin devê wî ejdirhayê ecaîb. Yanî mêrkê kafir tim û daîm xwe wera dibîne. Feqet mêrkê mu'min wera nine. Yanî ew xwe wera nabîne. Hem ew bextreş di nav wehşetek elîm da, di nava tirsek ezîm da qelbî wî parçe dibe. Û ev bextiyar jî di îbretek bi lezet da û di nav tirsek şêrîn da û di nav merîfetek mehbûb da tiştên xerîb seyr û temaşe dike. Yanî ev ya halê mêrkê mu'minê li dinyayê çiqad ruhê wî xweş e delal e û mêrkê kafir hêna ku neçe cehenemê li dinyayê çiqad ezabek elîm daye nîşan dide. Hem ew bextreş di nav wehşet û bêumîdî û bêxwedîtiyê de ezab dikişîne û ev bextiyar jî di nav hogirî û umîdî û îştiyaqê de lezet dibîne. Hem ew bextreş xwe weka hepsîkî dibîne ku merûz e ji hicûma cinawirên wehşî re. Û ev bextiyar jî ji misafirek ezîzê ji û ev bextiyar jî Misafirek ezîz û ev bextiyar ji misafirek ezîz e û ev bextiyar jî misafirek ezîz e ku bi xizmetkarê ecêbê mîhmandarê kerîm re dibe hogir bi wan heywa wî tê. Yanî însanê mu'min dibê ez mêvanê Xweda me, Xwedayê min Rebekî Rehîmê Kerîm e û ew Rebê min ê Rehîmê Kerîm e di binê teserrufa wî de me, bi qedar û muqederatê wî Rebê Rehîm daîma razî dibe xwe dispêrê kê. Feqet mêrkê kafir ji ber xatirê ku baweriya wî bi Rebekî Rehîm tune ye, daîma xwe bêkes, bêxwedî, belengaz û bêçare dibîne. Hêna neçe cehenemê di dinyayê de, di hundirê cehenemekî manewî de ruhê xwe, wijdanê xwe hîs dike. Rast. Hem ew bextreş bi xwarina wan fîkiyê zahîren lezîz in, me'ren bi je'ren ne temîz in, ezabê xwe tecîl dike. Lewra wan fîkiyan nimûne ne, îzna tehmkirinê heye heta ji eslê wan re bibe talib û mişterî. Yanî însanê ku tê dinyayê van fîkiyê rûyê erdê ji bo xatirê ku bixwe zikê xwe têr bike ne ji bo wî hawayî ne. Belkî vana lîste ne ji bo xatirê zewqa vana bibîne û bi xêra vana bibe miştaqê teamê cenetê, fîkiyê cenetê ji bo xatirê ku ji wê derê re xebatê bike. Sede vî derhanê fana weke xwelî bi sankî de xwelî yek maddeyekî ye feqet ji xweliyê de bi hezaran çeşîd darê fêkiyê derdikeve ji mexlûqê re timîş dibe. Yanî yek xwelîkî ger min fehm bike kî vî xweliyê hanê çawa qelbê van tişta dive. Ger min fehm bike kî ava xwediyê xweliyê heye. Zatek mezin van êşa îdare dike. Cihê xwelîkî însan çêdibe, heywan çêdibe, 3000 bitkî û nebatat tê çêkirinê, mexlûqatê heywan jî tê çêkirinê. Ne wisa seke ava darê hanê fena xwelîkî bû yanî. Xwedê Teala ji yek tişkî bi hezaran tişt tê çêkirinê. Bi hezaran tişkî yanî mesela ji temamê ji xweliyê Temamê fîkiya, temamê teama û temamê heywanat û însana çêdibin. Çêdibin. Yanî ji yek tiştekî her tişt çêdibe. Û ji her tiştî jî tişkî çêdibe. Rast. Yanî ji temamê fîkiyan, ji temamê xwarinan wicûdekî, goştekî çêdibe. Însanekî piçekî aqlî wî hebe, li vê dinyayê mêzek e. Mêzek e ku padîşahkî heye, ji tiştekî her tişt çêdike û ji her tiştî tiştekî çêdike. Rast. Fehm dike ku ev ya qudreta xaliqê kaînatê nebe, Tiştekî tiştekî viya çênabe. Ji viya mêrkê mu'min fehm dike ku xwedîkî kaînatê heye, xwediyê qudret û huner e. Mêrik viya bawer dike û xwe davê dergahê wî, dibe ebdê wî, dibe memûrê wî, dibe eskerî wî. Belê. Lakîn weka heywana îzna daqurtandina wî tune ye û ev bextiyar tehm dike, şixul fehm dike, xwarina xwe texîr dike û li bendê disekine lezzet digire. Li bendê disekine lezzet digire. Yanî mêrkê mumin hêna ku neçe hundirê cenetê jî fehm dike ku gehf bi gehf, deqe bi deqe çiqas umrî wî dere nêzî qebrê dibe, ew ê di hundirê qebrê de derbasê alema berzexê bibe, Ji alema berzexê ew ê derbasê cennetê bibe. Ferîqun fîl cennetî we ferîqun fî seîrî. Yanî qeflekî derin cennetê, qeflekekî derin cehenemê. Bi nûra îmanê di pişta alema berzexê de wan qesrê mezin, wan bînayiyê mezin, wan koşkê mezin dibîne, wan ziyahfetgahê ecêb hatine raxistinê û ew jî deqe bi deqe Nêzî wî dibe. Hêna ku neçiye hundirê cenetê, di heyatekî cenetê de xwe dibîne, xwe wisa hîs dike. Demek çawa hundirê cenetê de lezzet heye kî? Belê. Mirov benda cenetê be ew jî lezzetekî demek yanî. Dibîne. Demek merivekî mumîn çiqas feqîr be, çiqas dirma wî nexweş be jî, dizane kî Xweda Teala wî tike cenetê, bi halê xwe şikayet nake yanî. Belê. Ew şukir bike kî soneda cenet benda me ye, ew benda cenet lezzet dide wî yanî. Dindira cenetê çawa lezzet heye? Merov benda cenetê bike dindira dinyayê de ew jî lezzetekî yê. Ew jî lezzetekî ye. O canime çawa tê de elem û ezab heye? Benda canimê jî merov benda canimê be ew jî ezabê ji me re re dimekî yanî. Kelamekî kurmancî heye dibên Seyda Mehsiya ji xwarina Mehsiya xweştir e. Mêrkê ehlê îmanê her ruk'etekî li mêj dike her tesbîhekî dike fehm dike ku rizaa Xweda qezenc dike û gehf bi gehf Nik bi nik nêzî alema axiretê dibe, Xweda ê wê ziyafetgaha mezin ew ê bidê kê li wê gorê kêf dike. Lê mêrkê kafir deqe bi deqe nêzî qebristana dibe, nêzî ejderha dibe, nêzî wî ejderhayê ecaîb dibe, welhasil huzûra qelbê wî direve. Hêna neketiye cehenemê, menen dikeve hundirê cehenemê. Hem ev bextreş Bi xwe li xwe zulm dike. Heqîqetek xweş mîna rojê û weziyetek roniyê zelal bi wî dilê xwe yê korê ebdal li xwe dike tarî û zulûmat dixe şiklê cehenemê çîkî berbat. Ne dibe misteheqê dilşewat û şefqetan, neheqî wî heye ji kesê bike gazin û şîkayetan. Welhasil ev meriv di ezabek mezin de dimîne, hêna neçe hundirê cehenemê, di hundirê ezabek cehenemê de dimîne. Dixwazî em li ser halê mêrkê mumin û li ser halê mêrkê kafir hinekî xeber bidin. Muwazene bikin. Belê, muwazene bikin. Mêrkê ku kafir be, li zemanê xwe yê paşîn mêze dike. Mêze dike ku zemanê wî yê paşîn weka qebristana ye, aba û ecdadê wî, bav û kalê wî di wî zemanê de mirîne, ketine hundirê qebristana ku zemanê bihuriye. Nizane ku da çûye jî. Belê, nizane ku da çûye. Bawerî û axirê tune. Li pêşiya xwe mêze dike, li pêşiya xwe mêze dike mêrikê kafir, fehm dike ku ew û heval û hogirê wî di zemanê pêşiya xwe de ew ê têk bimre, ew ê têkeve hundirê qebristana. Zemanê ku derbas bûye qebristan, zemanê ku ê bênê qebristan. Li dinyayê mêze dike li pişt xwe, mêze dike mirin weka şêrekî hicûmî wî dike, tim û daîm wî tehdîd dike, tim û daîm tirsekî dixe qelbî wî. Li pêşiya xwe mêze dike, qebristan devê xwe vekiriye û deqe bi deqe Ji zarûktiyê derbasê ciwantiyê dibe, ji ciwantiyê derbasê extiyariyê dibe, ji extiyariyê derbasê qebristana dibe. Îja evê bela û misîbetê li ser serê xwe tenê nabîne, li ser serê xwe, li ser malbeta xwe, li ser temamê heval û hogirê xwe dibîne. Ji ber ku îmana îmana wî bi Xwedê tune, di qenaeta wî de ew û tev û heval û hogirê wî ew ê deqe bi deqe derbasê qebristana bibin û alemekî din jî di qenaeta wî de tune ye. Ev new'ê beşer, ev tebeqatê însan, ew ê here dara îdamê, ew ê têkeve devê ejdîha, el wê derê here esfelê saflîn, diha aleme dinê jî. Wan fikra mirinê, wan fikra îdamê giştikî baweriya Xwedê pê tune ki ji wî qeynaxlan miş dibe yanî. Baweriya Xwedê pê hebe, hesa zatê ustad dibêje belê divê eger tu dost bixwaze Xwedê bes e divê. Eger dost bixwaze Xwedê bes e. Belê divê eger ew dost be her tişt dost e. Çi Xwedê Teala her tişt bütün mexlûqata Xwedê Teala yaratmiş kiriye. Giş mexlûqê Xwedê ne. Eger Xwedê ji me re dost be, mexlûqê wî ji me re dost dibe. Mir ji mexlûqê wî ye, qebristan ji mexlûqê wî ye, axiret ji mexlûqê wî ye, dinya ji mexlûqê wî ye. Eger Xwedê ji me re dost be, dinya, axiret, mirin her tişt ji me re dibe dost. Ama eger Xwedê Teala ji me re dost nebe, me re ji Xwedê bê xeberê me re ji Xwedê tune be, mexlûqê wî ji me re dibe dijmin. Malê me re ji me re dibe dijmin. Mirin ji me re dibe ezab. Yanî ew merivê kafir ji wan îdama fikir dike, qebristanê fikir dike, em bê paşî û pêşî di fikir dike van ezaba giş ji ew kê tê, ji baweriya Xwedê pê tune ya, giş wir tê yanî. Eger Xwedê îman bike ew bê mirin destê wî da, axiret destê wî da, cennet destê wî da, ew rehetî bibîne. Feqet baweriya Xwedê tune ye, baweriya axiretê pê tune ye û çawa dike? Di van tiştê hanî van mexlûqa hanî Xwedê wî tune ye. Çawa ji xwe Xwedê miş tune, dê Xwedê wan jî tune, ya xeribê miş tune û him ezaba xwe him ezaba wan jî tê serê wî, ezaba xwe zêde dike yanî. Welhasil tê fehmkirinê ku mêrkê mu'min qeymaxê dunya û axretê tev ew dixwe, seadeta dîn û dunyayê dibe a wî, mêrkê ehlê kufr û dalaletê hem li dunyayê hem li axretê ezabek mezin dikişîne. Gelî temaşevanê me hêja. Îşev dîsa em hatin paşiya bernama me. Xweda hez ke hefta pêşiya me dîsa em ê bi hev re bin. Şeva we bimîne xweş û em bi xêr û selame bimînin.